Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçayan Radyo Denge gelden başkodarin hece İru Pence Gulane 2025 Düşemli Brüksel saat nehla medede emen uçayan seres ve peşkeş biken demde mazadiye Ribera Poya. Yekti hafart bükür. Hamu parça bıra yektir. Ve hak emeye bu fırsat da kesis pişemeye. Bu partiye kurcun buha bavardın, dösardın, imana ve heye. Kada vahye, hatta daviye, şoğlandı bidin. Eğer me kurda hab yakra, bakur bajur me behavda, me Irak'ı pırtış kazanç bikra, me İran'ı pırtış kazanç bikra. Hink bir dostayı, hink bir ittifak, hink şi bir zora habe, Türkiye me bitir hink kazanç bikra. Navenda Ragihandın u çepemeniya HPG bilançoya şer ama Nisan'e eşkerekir. HPG bilançoya şer ama Nisan'e Arteşa Türka dagirker ne 1709 cari erişkir. Navenda Ragandın u çepemeniya HPG bilançoya şer ama Nisan'e eşkerekir. Daxuyaniya HPG bevirengiye. De pevajoya du mehan apişti daxuyaniya fermandariya me ya birgergaha navenda parastina gel de hezin me hemû de çarçovaya biryara agir beste de tevgeriyan. Lewma gerilayên azadiyên Kurdistanê pêwîstiyên vê pevajoyê hessas bi sebr û fedakariyeke mezin bi cîhanîn. Artêşa Tirka dagirker mehên Adar û Nîsanê ve rewşa agirbestê ya gerilayên azadiyên Kurdistanê ji xwe re weke firsendekê dît û giranî da ser rêbazên li dervey exlaq û de konsepta îmhayê de israr kir. Li gel ku hêzên xwe bi temamî seferber kir jî nekarî berxwedana gerilaya dîrokî bişkîne û li herêma Rojavayê Zapê ku navenda Zapê ye li pêşberê gerîla şikest. Arteşa Tirka dagirker piştî vê şikestinê êrişên xwe yên li ser çeper û tunelên li qadên berxwedanê zêde kir. Gerilayên azadiyê yên Kurdistanê jî di çarçoveya parastina rewa de bersiva pêwîstdan û destûr nedan pêşveçûna dagirkeran. Dagirkerên ku nekarîn ji vê berxwedanê bi taybetî derbas bibin, careke din li dervey pîvanên şer li hemberî hêzên meçekên kîmyewî, teqemeniyên qedexekirî û bombayên fosfor yên qedexekirî bikaranî. Hêzên me yên li ser bingeha parastina rewa tevgeriyan hevde caran dest li dagirkeran werdan ku di pozisyona êrişê de bûn. Di encama vê destwerdanê de dagirkerek hate cezakirin 5 dagirker jî birîndar bûn. Her wahêzên me tankek, 2 wesayîtên zirxî, 2 sîstemên kamerayên mobese, obusek, 2 drone û jemerek îmha kirin, derb li wesayîteke zirxî û konteynerek xistin û droneyekê xistin û droneyek jî desteser kirin. 4 hevreyên me ku xaka Kurdistanê ya pîroz li dijî dagirkeran bi fedakariyeke mezin parastin, bi fedayîtî şer kirin, bûn rûmata gelê me û ala tekûşînê ji me hevreyên xwe re hiştin, di meha Nîsanê de şehîd bûn. Em şehîdên xwe yên nemir ku doh, îro û siberoja me ne careke din bi hezkirin, hürmet û minnet bibîrtînin. Agayên berfireh ên bilançoya şer a meha Nîsanê bi vî rengî ye. Êrişa bi balafirên şer 76. Êrişa bi helîkopterên êrişê 12, êrişa bi çekên kîmyewî fosfor 3, êrişa bi droneyên bombebarkirî 2, êrişa bi teqemenî qedexekirî 4, êrişa bi çekên giran top û obusan ne 1693, destwerdana li êrişan 17. İro ji bo Sıraya Önder şîn weredanîn. Hatyarkerên ku malbata Sıraya Önder û Dem Partî ve îro ji bo Önder li navenda Cemal Reşît Rey şînê deynin. Keça Önder, Ceren Önder, Kandemir jî di nav de ve malbata Önder hevserokên giştiyên Dem Partiye endama şande İmralı Pervin Buldan ve Mevanan pêşwazî bikin. Şîn ve di heftê Gulanê roja çarşemê bi dawî be. Li hêladin ji bo Sıraya Önder ve li İstanbul û hemû rêxistinên Dem Partiyên bajer û navçeyan jî şîn weredanîn.
DPP êrişa dijî özel şermezargir navenda giştê DPP li ser hesaba xwe ya X'ê êrişa dijî özgür özel şermezargir û xwest ku faîlên êrişê û kesên piştgirî dane êrişkar werin cezakirin. DPP wiha dibêje armanca ve êrişê û zihniyeta tarî ya li pişt ve êrişê ne tenê birêz özel e. Êriş li heman demê de provokasyoneke li dijî daxwazên aştî xuşk û biratî û pêkvejiyanê ye. Mirovên birûmet ên vê xakê wê li hemberî tu senaryoyên qirêj serî netewênin û dev jî têkoşîna aştî û demokrasiyê bernedin. Em carekê din ji bo birêz Özgür Özel re dibêjin derbasbî wî be û dixwazin ku faîlên vê êrişê û piştevanên wan li pêşbera adaletê hesab bidin. Li Berlînê biryardariya Komkujiya Dêrsimê hat vekirin. Li Berlînê ji bo Komkujiya Dêrsimê birdariya tertele hatiye vekirin. Di vekirina birdariyê de şarêdarê Frensins Crispin Klar Harman, wezîrê çandînî û Xorekê ya Almanyayê Cem Özdemir jî di nav de gelek kes amade bû bîranîn bi gulbangê dest vekir. Piştre Serokê Federasyona Komeleyên Dêrsimê yên Awropayê Kemal Karabulut axivî û spasiya kesên kedawan li çêkirina birdariyê de heye kir. Şarêdarê Frensîn Crispin Klar Herman jî axivî got kesên ji Dêrsimê hatine Kiresbergê çand û bîranînê xwe yên pîroz jî bi xwe re anîne. Ev çîroka mirovaniyê ye. Piştre Cem Özdemir û parlamenterê Dîlênkê Pascal Mirsen jî axivî got ev komkujî tenê meseleya Dêrsimê nîne. Ji sala 1925 heta îro li Tirkiye komkujî têkirin. Divê ji holê rakirina ziman, bawerî û çandê werin rawestandin. Parlamenterê Dîlênkê Gökay Akbulut û Ferhat Koçak Lêkolîner doçent Doktor Gülşah Stapel û gelek kesên din axaftin kirin û gotin bîranînên Dêrsim û Tevaya Kurdistanê hîna bixwînin. Mixabin divan komkujiyan da para Almanyayê jî heye. Piştî vekirina birdariyê Rencber Punarama û İmam Özgül Strangot. Bi mabesta salvegera 88 a terteleya Dêrsimê li Swîsrê jî bajarê Baselê merasima bîranîna hat pêkanîn. Merasimê pêşengeya Feda Dîk û navenda Civaka Demokratîk a Kurd li Baselê Necedeke li salona Necedeke hatiye pêkanîn. Piştî rêzgirtinê Pîr Alî Matur Çerax axivî. Piştre berdeke Feda Swîsrê Songül Çelik axivî got dewleta Tirk li ser Alewiyan Kurdan Ermenî û hemû nasnameyên cuda didomîne. Ji bo aştiyê pêwîstî bi berdelan heye. Em canê xwe yên li Dêrsimê hatine şehîdkirin bi minnetdarî bibîrtînin. Endama Yekîtiya Jinên Kurd ya li Swîsrê GJKS Özen Aytaç û Dîkê Hüseyin Berkan axivîn û Sırı Önder bibîranîn û gotin em armanca aştiyê ya ku wî ji me re hiştiye teqez em ê bi ser bixin. Herî dawî sînevîzora li ser qetilkirina qirkirina Dêrsimê hatiye nîşandan. Piştî merasim partiyan hatin xwendin merasim bidawî. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan û Yusuf Aslan di pêncû siyemîn salvegera darvekirina xwe de li Mêrsînê hatin bîranîn. Ji pêşengên şoreşger ên Nifşê 68 Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan û Yusuf Aslan li 6 gulana 1972 de hatin darvekirin. Komele 68 a Mêrsînê her sê pêşengê şoreşger bi bîr anîn. Merasima bîranê li daristana 68 a Mêrsînê ku birdariya her sê şoreşgeran lêye hatiye li darxistin. Siyasetmedarên Dem Partî û gelek kes tevrî bîranî nebûn. Beriya bîranînê li têketina daristanê stand hatiye danîn. Serokê Komele 68 a Mêrsînê Hasan Kapıkıran li bîranînê de axivî û ev bibîr anî. Di bîranînê de peyama hevserokê giştî HDP'ye berê Selahattin Demirtaş hat xwendin. Mahmud Karabulut peyama Demirtaş xwend. Demirtaş di beyamê xwe de got ku gelê li ber xwe didin tûcaran nasekinin. Çalakiya bîranînê bu guhdarkirina stranan bidawî bû.
Revberiden Partiya Mersin'e Ahmet Küçüğenmez hatebin çavkiren de birarına peşengen Çoreşker Ennef Şeşi 68 Deniz Gezmiş Hüseyin İnan Yusuf Aslan Ali Mersin'de de polisan behince de bir yara komkirin heye dest bedani ser hecmara çulu şeşemin alkovara demokratik moderniteye. Revberiden Partiya Mersin'e Ahmet Güçenmez ve iddiaya propaganda rexisine hatebin çavkirin. Ahmet Güçenmez u birin müdüriyete polisan pişti ifadeye sevki adliye verekirin. Bile gudan jemenuşen servis ve peşkeşkerin ana hatırı ödem baş.